İnisiyatifa mamosteyên Kurdî bi daxuyaniyekê bal kêşand ser rewşa kesên ku li zankoyan beşa zimanê Kurdî xwendine û nehatine tayinkirin. Di daxuyaniyê de tê amajekirin ku bi sadan kesan 4 salan perwerdeya mamostetiya zimanê Kurdî dîtine. Lê di pergala fermî de bo van kesan cih nayê dayîn û salane ji pêdiviya rasteqîn gelekî dûr tenê 2 an jî 3 mamostetên tayinkirin. Berdevkê İnisiyatifa Mamosteyên Kurdî Mehmet Emîn Ay tîne zimên ku pêdiviya bi milyonan zarokên Kurd bi perwerdeya zimanê zikmakî heye û divê ev pêdiviya mezin û rewa were dabînkirin. Zarokên Kurda heta 6-7 saliya xwe li malê xwe li malbata xwe bi Kurdî de axivin demakê derbasî dibistana dibin wê gavê dest bi Tirkî dikin û weya jî hebekî dibe hin sedemî psikolojik derdkevî pêşiya xwendekaran hin ji wan naxwazin herin mektebê daxwaza me ji wezareta perwerdeyê ev mafê ji destê xwendekara yani mamosteyên Kurdî hatî wergirtin ki dîsê îadeyê wan bikin. Banga İnisiyatifa Mamosteyên Kurdî ji aliyê sazî û partiyên daxwaza mafên rewayên neteweyî yên Kurdan dikin ve jî rastî piştgiriye hat. Berdevkê Platforma Zimanê Kurdî Şerefxan Cizîrî piştgiriya platformê bo bangê ragihand û amaje kir ku divê ev mijar ne tenê di rojeva aliyekê de be û bila hemû aliyên Kurdan perwerdeya zimanê zikmakî têxin rojeva xwe de. Pirsa zimanê Kurdî ne tenê a platforma zimanê Kurdî ye. Herkes rojnamevan, mamoste, pizîşk, me endezyar, tüccar, êgol malê tenê mane kî bixwazî. Herkes divê ji aliyê xwe de vê pirsê aktûel bike. Bîne rojevê. Zorî bide partiya, zorî bide rayedarê dewletê, zorî bide ez ê bêjim raya giştî medya gu heye, zorî bide wana gu ev daxwaz roj bi roj bêtir aktûel bibin û derkevin pêş. Di sala 2011 de li zankoyên wek Zankoya Artukluya Mêrdîn, Zankoya Bingolêya Çewligê, Zankoya Alparslan Amûşê beşên zimanê Kurdî vebibûn û salane bi sedan xwendekar dibin derçûyên van beşan. Li gorî daneyên fermî di sala 2020 de bo perwerdeya zimanê Kurdî bo kurmancî yek, bo zazakî jî yek bi tev de 2 mamoste hatine tayinkirin. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbakır.